Temaşevanên hêja em derbasî Qamişlo dibin. Berpirsê Peywendiyên Derve yê Rêxistina Sûriya Demokratîk Gabriel Mûşê Koriye bi xwe mêvanê min ê mêvanê min e ê nûçeyan. Dem baş birêz Gabriel Mûşê. Bi mixabinî ve rêvebiriya xwe ser nehiştiye tu derbasî Herêma Kurdistanê bibe. Eger çi bûn? Eger çi nîşan da deriyê Sêmalk? Silav ji we re ji temaşevanên we re Kurdistan Televîzyona Kurdistan 24 Di rastiyê de heta niha derbarê me sedem nezelal in. Çîrok jî ji wê dest pê kir ku 57 dema ku Rêveberiya Xweser, Rêveberiya Deriyê Sêmalka li ser biryara ji ya peywendiyan ya Rêveberiya Xweser ku di derbasbûna serkirdeyekî ji neh endamên Berê Aştî û Azadiyê piştî wê jî di meha di 25ê ma heftan 24ê meha heftan min hewl da ku ez derbas bim ji Herêma Kurdistanê ku îqameya min jî heye li Herêma Kurdistanê lê ji min re gotin li dergê ku nabe tu derbasî Herêma Kurdistanê be ji bo ku te rêpêdan nestendî ji ofîsa peywendiyan. Em çûne ofîsa peywendiyan û ya hemahengiyê em bi rêveberê wê re jî bi mamoste Ebdulîlah Erebû re jî me em civiyan. Ew got ku hewl da ku berpirsatiyê bixe stûyê rêveberiya Deriyê aliyê Kurdistanê ji aliyê hemahengî û peywendiyan ku peywendî bi wan re hatiye rawestandin ji ku ji ku ewên ji navçeyên Rêveberiya Xweser tên divê ku formekî pir bikin. Li ser vê yekê jî gotûbêjeke şaristanî li gel Ebdulîlah Erebo hebû. Wî tekez kir ku rê nayê dan ku kesek biçe Herêma Kurdistanê. Min jî jêr got ku îqameya min heye û di riya ofîsa peywendiyan re, di riya Doktor Hemîd Derbendî re Ku rêgirtin li min nîne, kes rê li min nagire li aliyê Herêma Kurdistanê ku ez bêm wê de yan jî çi serkirdeyên ENKSê bin yan jî yên ku em çi forman pir nakin û berûvajî jî asankariya ji me re pêşkêş dikin. Piştî wê jî di 24ê vê mehê de bibûrin. 24ê meha heştan ku sozeke min hebû li Konsulxaneya Almanî bi mebesta geştkirinê ji bo Almanya ew jî derbarê destûrê workshopek hebû li wê de ez jî wek endamekî endamê komîteya destûrî me lê ji min gotin ku hemahengî sekinî ye û gotûbêj jî ji bo çareserkirina vê babetê tê kirin. Ew jî bi soza me bi konsuliyê re hat paşxistin ji bo sîhê ma heştan. Ez jî 28ê mehê bi mamoste Ebdulîlah re min hemahengî kir. Wî jî ji min got ku ji bo geştkirinê bo Herêma Kurdistanê girtiye. Ji bo ku çi têgihiştinek navbera wan û Herêma Kurdistanê din çênebûye. Ofîsa peywendiyan ji bo ku kesên siyasî derbas bin. Dîsa jî min jê re got ku gelek serkirde ji Rêveberiya Xweser û partiyên Rêveberiya Xweser û kesayetiyên ez wan nas dikim jî derbas bûne Herêma Kurdistanê û asankarî ji wan re hatiye kirin û tiştek ji wan nehatî daxwazkirin û li aliyê ji biriya Herêma Kurdistanê çûne welatên din jî û wî got ku Ku rojên derbasbûnê şemî, çarşem û duşeman heye. Min jî got ku ez sibehan soza min heye li Konsulxaneya Almanya li Hewlêrê lê bê mixabinî ve min nehiştin ez herim û rê nedan jî ku ez beşdar bim di workşopa ku li. Almanyayê bê kirin. Di nerîna me de wek Rêxistina Sûriya Demokratî ku Rêveberiya Xweser tenê pirpirsiyatiya vê yekê heldigire ku rê li siyasiyan digire çi ENKSê be yan Berê Aştî û Azadî be armanc jî ew e ku geştkirina Ev kesayetiyên opozisyonê rê li wan bigire û rê li wan bigire ku neçin kongira beşdar bin. Di aliyekî din jî dixwaze ku me di nava aloziyên ku çêdike bi Herêma Kurdistanê re me jî tixe nav de. Em wek kesayetî, kesayetiyên siyasî di opozisyona Sûriyê de bi rastî ti Roleke me di van nakokiyan de tune ye û em hêvî dikin ku ev nakokî nemînin û rewş vegere wek rewşa berê. Em wek rêxistina Asûrî û wek kesayetî jî dibînim ku ev tedbîrên hatine kirin dijî mafê mirovan in, dijî hawlatîbûnê ye. Di geştkirinê de her wiha em dibînin ku li dijî azadî û demokrasiyan e ku ew dirûşmên wan yên Rêveberiya Xweser ku bi nav dike ji bo Bakurê Rojhilatê Sûriyê. Bi rastî jî ew jî ku derxistina astengiyan e li pêşiya hemû siyasiyan û aliyên ku aliyên cibicîkar yên nava nava Rêveberiya Xweser van tiştan çêdikin ev jî xizmeta Rêveberiya Xweser û û diyaloga navbera aliyan de ku li ser awayekî binemayekî rêzgirtin rêzgirtina hemî aliyan bê kirin ku karê siyasî bê kirin. Birêz Gebraîl Mûşê niha ji aliyekî ve rêgirî kirin li siyasiyên Rojavayê Kurdistanê ên pêkhateyên cuda, rêgirî kirin li azadiya medye, çi sûda vê yekê ji rêvebiriya xweser re heye? Gelo rêvebiriya xweser di vê babetê de tu tu agahdarî daxuyanî dê we ji bo çi nahêlê? Kesên ê ku ne ne di pêwendiyê bi rêvebiriya wa re ne, ne bi PYNK re ne, ne bi PYD re ne, ew kes nikarin azadane tev bigirin. Ji bo çi? Di rastiyê de wek min got ew tedbîrên ku girtine ne ne zelal e ji bo me. Wek min got jî dijî ecendeyên Rêveberiya Xweser in ku dibe ku hewl didin hin kesayetiyên opozisyonê û hin aliyên siyasî bixene yên li ser opozisyona Sûriyê wek Rêxistina Sûrî û Encûmena Niştîmaniya Kurdî her wiha Berê Aştî û Azadiyê ku hatiye avakirin ji Rêxistina Sûrî û Teyara Xed û NNKSê ku hin astengiyan li pêşiya wan derxînin li ser tevgerê ku çalakiyên wan asteng bikin. Em Dibe ku em em ne li dijî wan in, em wek alî em karên xwe yê siyasî bi awayekî aştiyane û demokratî dikin. Me bi riyên gotûbêjan bi hemû aliyan re me qut nekiriye û yek ji wan jî ku di berê aştî û azadiyê de ye îro Niha jî di diyalogê de ye, di di bi partiyên nava Rêveberiya Xweser re diyalogê dikin. Wek me jî gotiye ku diyaloga Kurdî-Kurdî wek destpêka diyalogê ji bo aliyên din pir baş e li navçeyên Bakurê Rojhilatê Sûriyê. Birêz Gebraîl Mûşeyî yanî pirsek derdikeve holê. Ji aliyekî ve wekî îro Encumena Encumena Sûriyeyî Demokratîk dibêje ku em dixwazin deriya deriyê danûstandinan bi rejîma Sûriye re vebe, bi Şamê re vebe lê deriyê danûstandinan li gel Aliyên din ên opozisyona Sûriyeyê ê opozisyona Kurdî û azadiya medya jî tê girtin. Yanî ev ev seknê vê rewşê tu çawa dinirxînî? Belê di rastiyê de wek Rêxistina Sûriya Demokrat û ez jî wek kesayetî bi aliyan re qutkirin nîne, berdewam e bi partiyên navbera di nava Rêveberiya Xweser de wek Rêxistina Sûriya Demokratî diyaloga me bi Yekîtiya Siryanî re ew jî aliyek e di Rêveberiya Xweser de û me têgeştin jî bi hev re hebûn wek ez jî wek kesayetî Me min serdana Ebdîlah Erebo kir li ofîsa wî û min got jî jê re ku ku qaza ev tedbîrên ku tên girtin çi qazanca wê tune li dijî kesayetiyên opozisyonê destên me dirêjkirî ne ji got tu bêjan re û tu qutkirin cem me tîne tevî nerînên cuda yên siyasî em em bang dikin ku ev ku ku ser esasê pêkhateyên hevbeşên li navçeyê her wiha ser bingeha hevbeşiyeke rasteqîne li navçeyê. Spasiya te dikim Gabriel Mûşê berpirsê pêwendiyên derve yê Rêxistina Sûriya Demokratîk ji Qamişlo mêvanê me bû. شكرا لكم شكرا شكرا جزيلا.